Çalakiyên şanda peywendiyên derve ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye li welatên Ewropayê berdewam in û piştî çend civînan li gel rayedarên Nemsayê, şanda peywendiyên derve ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên li wî welatî re civiyan û serokê wê Îbrahîm Birro simînarek li paytexta wî welatî Viennayê li dar xist. Nûnertiya Encûmanê li Ewropayê bajarê Nemsayê me dawet ke wekî hevdîtina serokê Encûmanê li vê diplomasya vê derê çi bi berpirsiyatiya xariciyê melefê mesûlê melefê Şerqa Ewsat û Efrîqa çi jî bi misteşarê reîsê wê re û ev sîmînar jî me dar xwest me xwest wek serokê Encûmanê ji miletê me re xuyakirin bidê li ser vê cewla ku Ewropa îstiqlal kir. Di semînara Serokê ENKS'ê Îbrahîm Birro de li welatê Nimsayê zêdetirî 200 kes amade bûn û tê de Serokê Encûmenê behsa pêşhateyên herî dawî li Rojavayê Kurdistanê û şerê ku niha li gundewarên Efrînê û topbarankirina Tirkiya, her wiha behsa rewşa Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye di hundirê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê de û beşdariya Kurdan di Kongreyê Cinêv sê yê taybet ji bo çareserîkirina krîza Sûriye kir. Welatê Kurdî ji bo nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî çi ji bo hezirbûna Cinêfê bê çi rewşa ser li Nemsa me dikarî ku şêwedarê serokê dewletê û em berpirsiyar ê ji bo rewşa Sûriyê li Wezareta Derve dibînin û aniha jî me semînarekî pir kêfxweşî kiriye derketine welatê Nemsa. Me bi zelalî car. Kesên ku di semînarê de amade bûn dibêjin, giring e ku Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye bi rayedarên welatên biyanî re bicivin û rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriye û nerîna Kurdan tê de bidin xuyakirin. Tev de ê Ewropa seranser dîtin hegre tev de bê jî lay pirê wan dîtin û wê hîn jî bibînin. Bi rastî gavek gelekî giring û gavek pêşketî û bingehekê ava dikin. Divê ev gav berdewamî bibe, berdewamî dibe bi vî rengî dibe. Û spasiya wan ji dil ser hatina wan rûştina wan cem Vienna û. Ev semînara Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye çalakiya dawî bû li welatê Nemsayê ku beriya du rojan jî bi her yek ji Ulrike Têlî berpirsa Aferîka û Rojhilata Navîn di Wezareta Dervayê Nimsayê de û bi rawêjkara serokê wê welatî re jî civiyabû.